Şaredariya plûrê ji bo malbatên hejar û xwendekarên kêmderfet zeviyên xezînê diajo. Armanca destpêka şaredariyê herçend piştgirîdana hejaran be jî hewl dide di hundirê 2 salan de hemû niştecihên gund û navenda navçeyê ji van zeviyan sûd werbigrin. Navçeya Plûra bajarê Dêrsimê heta hilbijartinên herêmî yên sala par jî tenê bi çilçavkaniyên çemê Minzûrê û berfa xwe ya zêde navdar bû. Hilbijartinan re bû yekane Şaredariya Komünîst a Bakurê Kurdistan û Tirkiye û deng veda. Şaredariyê destpêkê ava nav malan erzan kir, piştre jî wesayîtên rêwiyanên şaredariyê kir bêpere. Niha jî di warê çandiniyê de cara yekem di asta rêveberiyekî fermî de xebatekî kolektif li nav zeviyan di destpêkirin. Yek mektebde wan parodeyim talebo, yunu deyim wendene. Yek fekriye yunu yardım keyim. Ni gönüllüyüm ari gurni. Hiri sarıcı gurni ama mazot deyimci. Hem seremi kenu, tohumlu cenu. Ondan sonra kalan o okuman halka dan millet ramenu. Ji ber şêr û pevçûnan ji sala 1994 ve heta niha bi 10,000 dekar zeviyên navçeyên nedahatin çandin. Şaredariya Plûrê ya Partiya Komünîst a Tirkiye TKP ku niha bi 405 dekarî dest bi çandiniyê kiriye, hewl dide dîsa zeviyan sewz û şîn bike. Tarse 450 dönüm rabim. Nika dest siri dest sar ailen nika le madri, nika iyi madı gurini. Endamên civata şaredariyê yên partiyên din piştevaniya vê projeya hilberîna berhemên organîk û siruştî dikin. Hemen ben patates ben ondan sonra levaz beni ondan sonra na bölgedeki çıkı rındo çıkı ben o çıkı millet üretim ders harcan kazanmışken narrative mayık destekleyimci na proje sürekli hayata geçirmiş kim? Bêguman ev tenê bi hewla şaredariyê pêk nayê. Xelk jî bi ked û hêza xwe hevkar e. Tenê benzîn û tovên nok, lovî û pitateyan tên kirîn. Hemû cotkar bi dilê xwe û bêm û çê dixebitin. Ma belediye destekiyim. Ma yirite motorcuyum, gurnimi. Nu katkıyım o belediyenin. Belediye idare çiğrinken o. Ni tohum çoğaltmışken sen adamı milleti dağıtmışken o. İyi ki çıkak buyuruyor hante milletin faydalı ben o. Eğer destin gurni destan hani ben o. 50 sene bu 50 sene faydalı ben o. Millet ki çıkak zede bu çıkak hemen bu. Hante milletin faydalı ben o. Ev devera wekî Himalayên Dêrsimê ne. 6 mehan dibin berfê de ye. Di heman demê de çevkaniya av, berdarî û bereketa Mezopotamyayê. Zimistan var ama zafa, 15 mi beni vurdu maymi. Tay ailema mesela peri kazancı için o. Li ser vê axa dewlemend hêjê hejarî nebûye çîrok û yek ji rastiya serêkiya civakê ye. Li Bakurê Kurdistan û herêma Dêrsimê jî yek ji kêşeya herî mezin bêguman bêkarî û hejarî ye. Yekane Şaredariya Komünîst Şaredariya Navçeya Plûra Dêrsimê ji bo çarek ji vê kêşeyê re bibîne bi hevkariya xelkê deverê yekemîn xebata kolektif ya şaredariyan da dest pêkirin û berhemên ku ji vir girtî dê li xelkê hejar û fekîr belav bike. Serkan İnce, Navçeya Plûra Dêrsimê.